بێریشا چەکدارên rêxistina Daişê careke din li ser bajarê Kobanê û gundewarên wê û encamdana komkujiyan di derheqê xelkê sivîl û guleberanskirina xelkê bajêr bi awayekî hovane û nerêxistinî her wiha derketina şer û pevçûnan li bajêr di navbera hêzên YPG û wan çekdaran de deng vedaneke din li pey xweanî û aliyên herêmî û navdewletî bi tundî ev êriş şermezar kirin. Netewên Yekgirtî ragihand ku wan daxwaz ji Tirkiyê kiriye goderiyên sînorî di rûyê Kobanê de vekirî bihêlin da ku birîndar û ew kesên ku ji ber şer dev ji mal û milkên xwe berdane bikarin derbasî aliyê Tirkiyê bibin û ragihand ku dê berdewam bin li ser gihandina alîkariyan ji bo penaberên Kobanê û navçeyên din yên Rojavayê Kurdistanê. Ji aliyê xwe ve jî parlamenterên Yekîtiya Ewropayê êrişa Daişê li ser Kobanê û kuştina sivîlan şermezar kirin. Di rûniştina encûmena parlamenteran ya Konseya Ewropayê ya li ser pirsgirêkên koçber û penaberan de hin parlamenteran ragihand ku me bihîst doh danê sibehê ku jerên Daişê êrişeke hovane birin ser navenda bajarê Kobanê û gelek sivîlan jiyana xwe ji dest dan û birîndar bûne. Her wiha destnîşan kirin ku ji bo jinavbirina Daişê divê beriya her tiştî çavkaniyên Daişê bên birîn. Doh serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî jî di derbarê rewşa Kobanê de peyamek belav kir û tê de daxwaz ji hêzên hevpeymaniya navdewletî kir ku gelê Kurdistanê ji gef û êrişan biparêzin. Barzanî di peyama xwe de ragihand ku terorîstên Daişê yên hov careke din dest kirin bi êrişê li ser xuşk û birayên me li Kobanê û di encam de hejmarek ji xelkên Kobanê şehîd û birîndar bûne û got ez bi tundî vê êrişa nemirovane şermezar dikim. Partiya Gelan ya Demokratîk HDP jî li ser êrişa Daişê ji bo Kobanê ragihand ku divê Tirkiyê bide xuyakirin ku ew piştgiriya van êrişan nekiriye û ji aliyê xwe ve jî tevgera civaka demokratîk tevdemê jî dibêje êrişa çekdarên Daişê li ser Kobanê bi alîkariya Tirkiyê pêk hatiye û armanc jê ew e ku nehêlin xelkê Kobanê vegerin malên xwe. Desteya rêveber ya tevgera civaka demokratîk tevdemê di derbarê êrişên Daişê de li ser Kobanê di daxuyaniyekê de got ku êrişa Daişê li ser Kobanê belgeheke din e ku Tirkiyê piştgiriya Daişê dike. Di beramberî vê yekê de jî Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan êrişên vê dawiyeyên Daişê li ser Kobanê û kuştina xelkên musilman yên sivîl bi tundî şermezar kir û got ku welatê wî deriyê xwe li pêşiya xelkê Kobanê yên ku pîwîstiya wan bi alîkariyê heye di rûyê wan de negirtiye û li ser gotinên ku dibêjin ew çekdar ji xaka Tirkiyê derbas bûne, Erdogan ev yek red kir û got ne ji mafê kesî ye ku Tirkiye û rêxistinên terorîstî bi hevdû ve girê bidin. Her wiha serokê Platforma Demokratîk ya Kurd PDK Bakur Sertac Bocak di daxuyaniyekê de êrişa Daişê bo ser Kobanê şermezar kir û ragihand ku ew wekû PDK Bakur vê êrişa çekdarên Daişê bi tundî şermezar dikin û lehnetê li çekdarên Daişê û hevalbendên wê jî dikin. Her wiha sersaxiyê ji malbatên şehîdan re û ji gelê Kobanê re dixwaze û şîfaya xêrê jî ji birîndaran re hêvî dike. Ji aliyekê din ve jî hevpeymaniya niştîmanî ya opozisyona Sûriyê bi tundî tişta doh li bajarê Kobanê rûda û derbasbûna endamên Daişê bidizî di wî bajarî de û teqandina otomobîlên bombekirî û kuştina sivîlan şermezar kir û sersaxî ji malbatên şehîdan re xwest û tekez kir ku divê piştgiriya kesên ku berevaniyê diber sivîlan û şoreşa gelê Sûriye û mafê wê yên rewa dikin bibe. Hikûmeta Sûriye jî di derbarê êrişa Daişê li ser Kobanê got Kobanê beşek ji xaka Sûriyê ye û gel û hikûmeta Sûriyê dev ji Kobanê bernadin û ew hewl didin di rêya esmanî re alîkariyan bigihînin Kobanê.